Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seyde Welîd me du pisyarê tey ser nivêj û destnivêjê. Pisyara yekê li ser destnivêjê hindek cara dibînîn sera meselen rîdanekê an yariyekê destê êkî dê teşkestin an pê dibî meselen. Wextê tê teşkestin meselen doxtor dê bû lifaf ken yan jî dê bû gêç ken. Di vî haletî de neşên wî cihî tar ken bo destnivêj girtinê. Ji ber hindê wê fetrê de nivêja têlît anku neşêt destnivêja xwe bigirît. Ka aya hellek bo vêrê heye ku wextê meselen ciyekî mirovî lifafkirî bît an gêçkirî bît mirov dê çi ket bo destnivêjê? Ev e pisyara yekê. Pisyara duyê gihey ihtimale meselen dişêt destnivêja xwe bigirît bes meselen zerbeka bi ciyekî wî keftî ji ber êşana wî cihî neşêt ji pê ve nivêjê biket. Yan jî meselen neşêt biçîte rukûê wan sicdê. Ji ber vê egerî yanî wê fetrê hema nivêja terek diket du roj in, sê roj in ka çend roj in. Ka aya vî haletî de di çawa nivêjê ket? Aya bû dirust e birînî te xwarê nivêja biket an neçîte rukûê sicdê ka te bo me tefsîlek dabûye. Te bo me wazih kiriba we barekallahu fîkum. Ve aleyke selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Seyda bi rastî her du pisyarê te giring in, belê ji berî bersiva pisyarê te bidim, pêtiviye mirovê bisurman baş bizanit, çênabit bi çi şêwaza nivêjê bihêlit. Xwedê nekirî çi sebebî rîdanekê bit, şikestinek bit, birînek bit, ebeden çênabit mirov nivêjê bihêlitin. Belku mirov pêtiviye teqwa Xwedê Teala bikit, Wek çawa Xwedê Teala dibêjitin, Fettequllahe mestata'tum, dîv şiyanê dixwe, ya te pê çêbit bike, ya te pê çênebit, Xwedê Teala li te nagirit. Yanî bo nimûne, mirov neşêtin destnivêjê bigiritin, mirov dê teyemmûmê pêş ve giritin. Ema sebaret pisyara tayekî eger lifaf bi destê mirovî ve bitin, pêtiviye mirov bizanitin ewa di şiyanê di mirovî de bit, lazim e mirov bi cih bînitin. Wek çawa Pêxember dibêjit aleyhissalatu vesselam, Îza emertukum bi emrîn fe'tu minhu mestata'tum. Yanî meselen eger cihê saeta mirovî, cihê destê mirovî saet, cihê saetê lifaf pê ve bit, pêtiviye eva di ser re bo nimûne tiblêt mirovî û her wesa ya dî jî ya rexê dî jî pêtiviye bên şîştinê. Ew cihê diyar lazim e bên şîştinê. Çi nabe tu bijî madem lifafê bi destê min ve hema ez îkcar wî destî naşom. Nexêr, ew xelet e. Her wisa pêdivî ew lifafe jî dîv pêtîviya mirovî bitin. Ne ji qestî mirov lifaf bikit hemî destê xwe û bes cihekê bi taybet meselen mihtac e. Lazim e dîv wê mihtaciya te bitin û û lifaf bi xwe jî ulema cumhurê ulema dibêjin mirov dê mesih kitin. Û hindek ulema dibêjin mirov dê mîn babil îhtiyat dumahîkê dê teyemmumê girit. Belê di heqîqet de mesihkirina li ser lifafê yan ser gêçê ev e çi hedîsên sehîh ji Pêxemberê aleyhî selat weselam warid nebîne. Me'na li dîv vê hedîsa Pêxember aleyhî selat weselam bêjit, Îza emertukum bi emrîn fe'tu minhu mestata'tum. Mirov eger mesih jê neketin durist e. Ya tişanên mirovî de bitin, bo nimûne me gotî mirov dê bicihînit ya dî mirov eger çi nekit jî her durist e û çi mişkîle tê de nîne. Ema pisyara duê eger mirov neşê tişt pêr ve nivê jê bikit, Pêxember aleyhî selatû weselam bijît Sallî qaîmen fe în lem testatî fe qaîden fe în lem testatî fe ala cemb Eger te neşiya ji pêr ve bikî rîne xwarê, eger te neşiya rîniştî ve jî bikî xwe dirêj ke li ser taniştê. Û her wisa eger mirov neşêtin rukûê û sucdê bitin, mirov dê îşaretê bo ket. Belê çawa bi îşareta? Dê sucda mirovî kêmtir bitin, pitir nizimtir bitin ji rukûa mirovî. Mirov neşitin meselen serê xwe denêt erdê, mirov dê hema xwe nizim bikit, dê xwe nizim kit, yanî dîv şiyanê dixwe ka çend di şiyanê wî de bit. Ema kesek meselen tiştê ji pêr ve nivêjê bikit pêtivî ye ew ji pêr ve nivêjê bikitin. Û her wisa hindekê teyên şên rukûê bin bes neşên sicdê bin pêtivî ye rukûê bit. Yan hindek kesê teyên şên sicdê bibin dê li ser kursî kirînin xwarê eve jî xelet e. Madem tu tişê sucdê bibî bibî pêtivî ye tu rînî xwarê li ser erdê ne li ser kursîkî. Mena kurtiya babetî ew tiştê tişanê di mirovî de bit lazim e mirov bi cih bînit ew îndî Xwedê Teala li mirovî nagirit. Wallahu a'lem. Wesselamu aleykum ve rahmetullah.